رهبر آسایش جنیا کانتون جزیره فلک داود درباره خباتن آسایش داخوی و درباره گرنگی اوی دا دیار کرن گو خباتن آسایش جبو هر جنه که مرتال خو پارستنه فلک داود دا دیار کرن گو او هولدان خود کن گو جبو پارستنه تباهی جنان دنابا تبگریدنه. هێزن ئەولەکاریە هەندڕین ئێنژنێ گۆ لە هەرێما باکوور و ژلاتێ سووریە وەکە ئاسایشی تێزانین di sala 2013 de weke nisiyatîfeke biçûk ji hêla 4 jiran ve li malekê lê taxa Enteriyê ya Qamişlo hat damezrandin. Niha jî veguheriya saziyeke ewlehiyê ya bi bandor got bi sedan jinan ji hemû beşên jiyanê pêk tê parastina civakê peyda dike û roleke giring de ewlehiya navxweyî operasyonên leşkerî huşyarkirinê de dilîze. Ji ber vê yekê jin di parastina civakê û misogerkirina aramiya herêmê de stûneke bingehînin. Rêvebera navenda asayişa jinêya li kantona Cezîrê, Felek Dawud dazayîn gojînên guhêzên ewlekariya hundirîn a jinê damezrandine berpisyariya parastina civakê û xurtkirina rola jinan a dwarê ewlehiyê de hilgirtine serxwe. Avakirina jin de jî belkî hinekî zehmetî hebû ji bergê hinek tevlîbûna got tevlî nedibûn hinek te'sîra got yani em çawa bêjin زوب زو تevlî nedbûn hetanî hêdî hat avakirin. Felek Dawud diyar kir ku navendên asayişa jinê li seranserî herêma Bakur û Jilatê Sûriyê belav bûne û erkên wan ji karê nivîskehê bigire heya rêvebirina xalên kontrolê û dewreyan dikare. Wek mekatibê me di milê dîwanê de di milê erşîfê de di milê seha de di hemû cihê de jî yanî hevalê jin cihê xwe girtine û îro yanî gavin pê jê avêtine. Felek Dawud xuya kir ku asayişa jinê di girtina serlêdanên endamtiyê de bi berpisyarî û bi baldarî xebatê xwe didomînin. Bi temenê xwe jî divê ji 18 be heyanî 38 sala be. Zêtirî vê najî em yanî derbas nakin. Divê di milê xwe yê tendurustî de cesedî de yanî divê sağlam be yanî divê ew kes karibe sibe di milê eskerî de di milê madî hişbir neda bi şoğulandin di milê cirm kuştinek nekiribe yani divê vêdekê de jî icraatê me hene. Felek Dawud destî şand kir ku hebûna jinan bûye hîmeke bingehîn di hemû warên jiyanê de û ji bo xurtkirin û hêzdankirina vê rolê wiha ve got. Yani divê milê de jî wekî jin em yani hewl didin em civînê xwe çê dikin em nîqaşa dikin bêtirî xwe cihê got mer eleqdar wekî mala jine destaya jine kongrastarê yani divê milî de heger tê xwestin hinek di milê munazemata wek munazema sara em bi hevrê li ser kar dikin got em van